Walatiyên li Diyarbekirê bandorên qeyrana aborî û bilindbûyîna devî ji bo Kurdistan 24 nirxandin. Welatî dînin ziman ku ew nikarin ji bo pêşa roja xwe pêşbîniyan bikin û her roj êjarî zêdetir dibe. Welatî balê dikşînin ku bawerî ji piyasayê nemaye û her kes ketiye nav xema debara xuya rojan e. Binyamîn Görken teknîkerê dermanxaneya ye û dîne ziman ku ji ber wî gendeliyê derxistiya holê ji karê xwe hatiye derxistin. Görken anî ziman ku ger li welatekî qedra welatiyan neyê girtin, wekhevî û aştiya civakê neyê pêkanîn, pêkhatina qeyranan jî mîsoger e. Devlet temel amaç ve görevlerini layıkıyla yerine getirdiği zaman ger ku dewlet berpirsyariyên xwe bicih bîne, sedemên qeyranan jî peyda nabin. Li Tirkiyeyê qedrê dewletê tê girtin, lê qedrê welatiyan nayê girtin. Dewlet çi qas giring be, welatî jî ew qas giringin. Ger ku pîvanên dadweriyê ji holê bên rakirin, li wî welatî fiyet jî zêde dibin, dovîz jî berz dibin û hemû qeyran jî kûr dibin. Divê giringî bi daxwazên welatiyan bê nîşandan û li ser bingeheke dadwerane wekheviya civakê bê sazûmankirin yan jî qeyran xilas nabin. Welatî balê dikşînin ku dahatê wan li hember buhabûyînê dihalen û me tirsiya ku pêwîstiyên xwe nikarbin peyda bikin jî dijîn. Turan Edîz dergevan e, Behcet Tantekîn mamoste ye û teqewt bûye. Elîf Erdem jî xwendekar e. Balê dikşînin ku bi berzbûyîna dewîz re nikarin debara xwe bikin û pêşbîniya siberoja xwe bikin. Elsîtekê qapicî mi berî îsal wî çaxa maaşê me dolara 380 bû. Aka $100 kêm bûye çano berî bîsêdin kêm bû yani dolara da kêm bû û wela millet jî şikayetçî ye nan jî bûyî 4 milyona milleteka nan jî bikare û şervê ama her çi buha bûye millet êdî nikare çawa bikin nikavin yani îro osîbê nevekeve. Gelo ma xora xizanê en dolar û wextekî anu parayê bîzêde bîvay qeybi azoy ki ma daha maaşe ma yani karşı xebatıma zaf bir kemi ma daha emekli xora ma bir xizani ma kemi mendi yani xora ma Türkiye'de roz bir roz ma ne zane bir çıkaydı xora Raik virazım. Konservatuvar öğrencisiyim. Ez şagirda konservatuarê me. Ez burs distinim û beriya ku me xilas bibe, di berîka min de pare namîne. Her carê ku dewîz zêde dibe, parê Tirk bêqîmet dibe. Çend roj berê tiştekî dikirî, diçî ku fiyetên vê zêde bûne. Ew rewşî me tengav dike. Malbatên me nikarin mesrefên me bidin. Li Tirkiyeyê bezbûyîna dewîz û dolar û bihabûyîna kelûpela mijara serekî ya siyasetê ye jî. Partiyên opozisyonê yên li Tirkiyeyê banga hilbijartinên pêşwex dikin û 24 demjimêrê da jî bi awayekî awarte civînekî li darxistin. Partiyên desthilatê jî zêdebûyîna qeyranan wek êrişekî ji derva ku ji aliyê dijminên Tirkiyeyê ve tê kirin bilêv dikin û dîne ziman ku aboriya Tirkiyeyê bihêz dibe. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Diyarbakır.